Li Gazîantabê, bajarê şeşan ji aliyê mezinbûna xwe ve li Tirkiyê, xwendekareke Sûrî hewla diziya wê ji aliyê kesine li ser motorsiklêtan hat kirin û ji ber ku li ber xwe da û nehişt ku ew diz çanta û mobayla wê bidizin, dizekî ew da ber kêran û di encamê de jiyana xwe ji dest da. Ciwana Sûrî ya bi navê Ghina Abu Saleh ku xwendekara zankoyê bû, pêncşembê êvarî dema ku ji zankoya xwe ku lê zimanê Tirkî dixwend vedigeriya mala xwe, di nava bazara bajêr de raserî hewla diziyê hatibû. Ji ber ku kêr li ser dilê de hatibû lêdan, yekser Abu Saleh jiyana xwe ji dest da û kujerê wê reviya û tanha nehatiye naskirin. Roja Înê bi beşdariyeke berfireh ji welatiyên Sûrî yên nişteciyê Gazîantabê û hejmarek welatiyên Tirkiyê ji cîran û kesên malbata ciwana Sûrî nas dikirin, herwiha hejmarek berpirsên wî bajarî yên hikûmî di merasîma bi xakspartina wê de li goristana heman bajarî beşdar bûn. Li gorî jêderine Sûrî belav kirine, di wê bûyerê de ciwanekî Sûrî amade bû dema ku hewl da alîkariya Ghina Ebû Salih bike. û tawanbaran jê dûr bixe, ew jî rastî lêdana kêran hatibû, ji aliyê heman tawanbaran ve bi tundî birîndar bûye, lê tu zanyarî derbarê rewşa wî tanha nehatiye belavkirin. Malbata Xîna ji wê kiryar û tawanê û kuştina keça xwe pir dilêş û dilgiran in, bi hêvî ne ku hikûmeta Tirkiyê alîkar be û tawanbarên ku keça wan kuştine werin eşkerekirin û dadgeh bibin, serbarî ku wêneyên Xîna bi awayekî berfireh di malperên civakî de belav bûne û piraniya çalakvan û welatiyên Sûrî nerazîbûna xwe dane xuyanî û daxwaza dadgehkirina tawanbaran dikin. Malpera Zeman El-Wesl ya Sûrî li ser zarê bavê wê qurbaniyê belav kir û got, Gelo dê Tirkiye guh bide kuştina keça min wekû guhpêdana bi kuştina Xaşiqcî kir? Rojên bên dê wê yekê eşkere bikin. Li gorî jêderine Tirkî, li Tirkiyê bi tevahî nêzîkî sê milyon penaberên Sûrî niştecî ne û li Gazî Entabê bi tenê nêzîkî 303,000 penaberî lê dimînin. Ev ne cara yekem e ku penaberên Sûrî yên nişteciyê Tirkiyê raserî astengî û lêdan û kuştinê bi hincet û tawanên cuda cuda tên. Pir jî ew e, ta kengî dê welatiyên Sûriyê penaber bimînin, ta kengî dê xwîna wan wisa arzan be bi hemî şêweyan werin kuştin bê ku tawanbar rastî siza û dadgehan werin.